Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef were me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Qasim Mihemed Xelef in yê pispora di nexweşiyê mefasil û hestûwa de. Dem baş diktor? Dem baş. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa nexweşiya mefasila bikî. Mefasil çi ne? Nexweşiyê mefasila gelek in. Yanî niha em bixtê ku em bêjin nexweşiyê mefasila em dihesirên ser navekî de bes tu werê piçkî kûr bê tê de gelek newê iltîhabatê mefasila hene. Ê resewî heşt newê wan e. Ê tenekusî hene. Ê iltîhabatê qêhî hene. Em ser va hemûka em nikarin niha di vê heleqê de dema me teng e. Em dixwazin ser ê tenekusî tenê ev ê li cem jin û zilam ê ku bi emr çêdibin. Emrê ya ser 50 çêdibe. Bi wan re dibêjin iltîhab mefsel tenekusî. Navê iltîhaba bes bil esas ke aliya iltîhabî ne aliya iltîhabî ku em doqeyin wek iltîhab qêhî wan e. Ew no emrê mefsel kin dibe. Tiştek mefsel de çêdibe fîzyolojiya mefsel tê qeyrandin. Fîzyolojiya mefselê tebîî sutuh mefseliyê hene û xedarîf hene, kerkerîk hene û av heye, sail mefselî. Li cem vayê ku ev tenekus war çêdibe, tenekus yanî bi emr dibe, av kêm dibe û ev sutuh mefselî gij dibin û hestî jî ji dexta zêde, ji teba zêde menaqîr çêdibin. Mucmelê ve hemû ka bi hevdûr em dibêjin iltîhab mefsel yani bêhtir em ser kaboka biştexilin bi îtîbar kabok ew bêhtir têne cem me gelekî. Dibêjin iltîhab mefsel rukbe tenekusî. Sebebay ne esbabê gelek in. Bêhtir em girê din de serî de girê din bi wirasetê ve. Malbatên hene tê bînê jinê wa pîrekê wa hemû bar. Malbatên hene emeliyat bê 70 80 sal jî kabokeya paqij. Di serî de wiraset ya di duwa sin el yas. Piştî 45 50 dayikê me, pîrekê me, jin tiştek war çêdibe fîzyolojiyeke tebîî laş de heye em dibêjin sin el yas. Ji dewrê qut dibin hormonatê nîsaî xelel dikeve ya de kêm dibin nema efraz dibin halek war çêdibe em dibêjin de texelxul azmî heşaşet el izam osteoporozis buhara çêdibe bêhtir hestûya nake qinik dibe û ev haleha buhara buhara xuya dike sebeba jî tir adatê xelet teab tê bînê hinek nexweşin hinek karê wa hemû rûniştîne kaboka nake tawandiye sehte talî wek xtê got çêlek û pezwa doşin ev rûniştina xelet dilmê jê de xtê got kaboka nake tawandî bê ev jî teadê gelekî dike tawan na kabokê gelek adat hene adatê xeletin û ya dîtir wezna zêde tê bînê nexweşek tolay nake 150 santî ne weznay nake 100 kîlo 100 kîlo wezn ji wezna iftiradî jê re 45 kîlo zêdetir e. Ev kabok tê got çêbûne li gor tebîeta însan li gor tolay nake muxesesin ji 50 heta 60 kîloyî. Yani dirajne 50 heta 60 kîloyî. Tê got zêdeyî lo lêkî emrê jî kin dibe. Em di vê haletê de nexweş têne cem me em ji xeyrî dermana em nesîhe nedine wana. Tiştine dibêjine wana ke ji aliyê adetê wayî hero yanî ji aliyê rûniştinê ve rûniştin divê kabok newê tewandin. Kaboka xwe radin daîmen ku rûniştin lingê xwe dirêj kirin. Yani nebêjin wala civata fedî dikin wisa çawa çênabe. Ev kabok pê re tenekus çêbû divê newê tewandin. Divê dilmêjê de kabok nexêbin xwe de. Rast yan ser kursî li mêşkî. Tuwalet frencî te hesran. Tuwalet frencî be. Tuwalet arabî memnu'a ji her bikir nayê. Û sekrana şipiya. Meş te'dê nake, sekrana dirêj el-wuquf el-medîd, sekrana dirêj te'dê dike. Û em dermana din derman jî hene anti-inflammatory non-steroid, mudadat iltihab geyr steroidî em didin. Baş in ew nake em naxwazin zû bi ziwanakê giran kin ji ber ku giran ser me'dê ser laşê însan. Tiştine dî hen pêşketin çêbine di vê warî de em henim dermanin didin muremmim ji kabokê re ji bo avê divegerînê xidrûf divegerînê bes ser demeke dirêj demeke dirêj heta tesîratê xuya dikin. Glukozamîn ev dibêjin dibê ji mehar li behr çêkirine tebîeta wê nake nêzîkî ew protînê tê de nêzîkî protînê di kabokê de ye alîkarî pê re dike yanî bes neteciya nake hê xweşik lo negelkî xuya ne ne destin yanî wê bîne neteciya ne piştî wê ne tişkî nû derketin ha derzîne bijnê de hyaluronik asîd hemdul hyaluronikî hayalgan neteciya baş in li cem me zû zû peyda nabin peyda bin ji şixulê muheribane û bihane lê dibêjin nexweşekî wala me derziyê kabokê xin tirs heye ji ber ku berê gelek doktora derziyê kortîzon heqin dikirin em ne bi derziyê kortîzon re ne derziyê kortîzon em zû zû nadin di kabokê de nexweş baş dibê bes te'dê dikî. Em xwe tê bidin em wayê helgan didin. Helgan niha li vir peyda nabin ku peyda bin qenc e. Xêrî vê ilacê tiştekî dî nîne doktor? Na. Ew heye xwe tê got gelekî derecatê iltihama ser rikbe tenekusî derecatê gelekî giran û nexweş nema karibê û sedemana baş nebê û musekinat û rehetî baş nebê mifsel texyîr mifsel. Mifselê kabokê jî mutexeyîrin. Mifselkî sînaî din ew jî netacê baş in. Ev ê ku mifselê rikbê kabokê mutexeyîrin ji ber ku mezin bi emrê xwe ew jî xitûreta wa heye. Meselê texdîrê wan e. Divê yek vê tiştî xweşik dîrasê ji nexweş re çê bike bes netacê qenc in. Doktor tu şîretekî weke parastin yek xwe wek xwe nexweş bê xwe hinekî biparêzê ji êşa zêde tu çi dibêjî wan? Ji êşa zêde sekinandina şipî ye, sekinandina li wuqûf medîd weke li cem meclayê li cem mexselê sekinandin tewandina kabokê kêmî zawiye qaîmê weke xwe tê got qelevî zika dirûn ser çûçka dibêjin li vê dê û di limêjê de jî divê lingeya rastkirî bê û tuwalet firencî temamen. Dawiyê de em gelek spasiyê te dikin doktor. Spas ji we re û ji radyoya Dengê Hêvî FM re. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.